Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pasin her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ya. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu vesselam û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. 26 ê heyva seferê ji sala 1443 piştî hicreta Pêxemberê aleyhî salatu vesselam ku sê heyva cotmehê ya ji sala 2021 roja Yekşemê piştî nimêja esrê li gundê Xelîla ji Qur'ana pîroz ji kîtaba Rebbê Alemê Sûretê Beqera ayeta hîvdeha heta ayeta 24 înşallah em ê bi zimanê Kurdî şîroveya wê em ê bi hev re înşallah bêjin. Gelê temaşevanan gelê xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Destpêka Sûretê Beqera di behsa bawermenda, ehlê îmanê û kafira û munafiqa bû. Yanî Allah Teala di serê destpêka vî sûretî de wesf û nîşanê bawermenda, ehlê îmanê ji me re gotin, behsa kafira kir, kafirên ku eşkere eşkere Dibêjin em kafir in û înkara Allah Teala û pêxemberê wî û kîtaba wî dikin û behsa munafiqa kin, munafiq çi ne? Ew kafirê ku bi dizî ne. Yanî bi devê xwe dibêjin em misliman in, xwe dikine kirasê îslamê de ji pêr misliman e ve xwe mislimanetî dine nîşandan lê belê di nava xwe de kafir in. Ji bar tê gotin munafiq yanî ê durû. Hê jî di Allah Teala behsa wesf û nîşaneyê van munafiqa dike. Xwedê Teala dibê meseluhum mesela van munafiqa ev munafiqtiya wan weke çi ya? Kemeselî lezî stewqeda naran weke mesela yekî ku agirek ji xwe re pê xistibê di tarîtiya şevê de bê ez ê agirekî ji xwe re pêxim. Felemma azaat ma hewlehu çi zemanê ku ev agir derdora wî ronî dike Di wê kêlîkê de wî dî pêşa xwe dît, wî dî zanîbû ku tiştekî bi tehlûke û bi zerar nîna. Zehebe Allahu binûrihim bi dest xwe re êdî Xwedê Teala wê nûra wa dibê, ditefênê. Ve terekûhum fî zulumatin û wa dihêlê di tarîtiya de û la yubsirûn wî dî nabînin. Yaw însanekî ku di tarîtiyê de agirekî ji xwe re pêxê ji bo ku pêşiya xwe ronî bike. Çi zemanê ku dora wî ronî bû êdî agirê wî bixemrê. Ava êdî pêşiya xwe nabînê. Ava li munafiqan jî eynî wilo ne. Niha li dinyayê bi devê xwe dibê me îman anî. Bi devê xwe dibê em misilman in. Cana bi misilmanan re têne camiya li mêj jî dikin. Halê hazir weke derdora wî hinekî rehnî bû pêşiya xwe dibînê dibê temam dibê êdî misilman bi min re herbê nakin. Gava êdî mir ew rehniya ku dîtî wê jê herê wê bikeve tarîtiya de êdî nema dibînê. Ew êdî tirs û ezab wê bi ser wa de werê. Di dinyayê de bi virra dibê misliman in Xwe deqene ji şerê mislimana xwe muhafaza bikin deqene misliman ware herbê nekin. Îdî gava mirin ewê ezab îdî wê bi ser wa de werê. Avan munafiqa summun a ker in, heqiyê hes nakin, bukmun a lal in, nika nizanin heqiyê bêjin û uma Umyun a kor in, heqiyê jî nabînin. Fehum la yercîûn, ew ji kufra xwe venagerin, ji kufra xwe navegerin. Naxwe mesela va munafiqa eynî weke mesela wî yê ku di tarîtiyê de agirekî ji xwe re pêxê. Weke mesela wî ya. Yekî ku di tarîtiyê de agirekî ji xwe re pêxê, pêşiya xwe ronî kir, pêşiya xwe Ronî kir û êdî bi dest xwe re rehniya wî bixemrê û êdî pêşiya xwe nebînê. Yan jî mesela va munafiqa weke kê ya? Ew ke seyyîbin mîne semayî weke yekî ku. Baran ji ewra baran lê bibarê. Go fî di wî ewrî de zulumatun tarîtî hebê. Ewrekî tarî, reş. We ra'dun û xurxura ewra we berqun û ew berq vedin. Însanekî go baran li ewra lê kê, ewr ne tarî û xurrexurr û teqereqa ewra bê û tê de berq jî vedin, avana ye ew kesê wilo yec'elûne asabî'ehum fî azanihim teliyê xwe jî dikine guhê xwe de mîne sewaiqî ji dengê wan ewra ji bo ku dengê wa ewra nekin ji tirsa teliyê xwe dikine guhê xwe de hezer el mewtî ji tirsa mirinê. Ha evan munafiqa weke vî kesî ne. Bê çawa yekî ku ewrekî giran û tarî û gotê de xurrexurra ewra û berq hene, baran lê dike, ew însan jî ji tirsa teliyê xwe dike guhê xwe de. Ha evan munafiqa jî wilo ne. Evan munafiqa jî çi dikin? Evan munafiqa jî her cara ku ayetek nazil dibe, ew kafirtiya wa weke tarîtiyê ye. Ew kufra wa weke di wê tarîtiyê de bin. Wextê ku êdî ayetek tê ku behsa cehenemê dike, behsa kafira dike, wa ditirsênê ew jî weke wa xurrexurrê ewran e. Û van delîlê ayetê Quranê jî weke wê berqê ku nîşanî wa din, êdî ji bo ku dengê îmanê neçê wa û behsa cehenemê ew tirs û tehdîda bi cehenemê weke wê xurrexurra teqerreqa ewra ji bo ku wan netirsênê wextê ku êdî dengê heqiyê herê wa hate dît misilman bibin ji bo ku ew deng neçê wa avana teliyê xwe dikine guhê xwe de. Teliyê xwe dikine guhê xwe de. Bê çilo ev însanê ku ew ewrê tarî di nava wî ewrê tarî de ye û xurrexurre ewra û berqê lê ye dibê deqen ez dengê wa berqa newê min. Teliyê xwe dikê guhê xwe de. Avan munafiqa jî dibê deqen ez dengê ayetê Quranê newê ma. Avan ayetê got wa ditirsênê bi cehennemê û ayetê ku heqîqeta dibêjê deqena Guh lê nekin meyla wa ser îmanê çênebê avan munafiqa teliyê xwe dikine guhê xwe de. Îdî Xwe Teala dibê Wallahu muhîtun bil kafirîn. Allah Teala dorpêç kafir dorpêç kirina. Hawîrdorê wan setim kirina. Weke yekî mehkûm bê û îdî esker derdorê wî setim bikin wî dorpêç bikê xilasiya wî nîne ku bi ti derê ve xilas bê. Allah Teala jî dibê hûn Ji ber min xilas nabin. Yanî hûn nikarin xilas bibin. Ji ber ezabê min hûn xilas nabin. Yanî bi ilmê xwe bi qudreta xwe ve Xwedê Teala wan zetim kiriye nikarin xwe ji Xwedê Teala xilas bikin. Yekadul berqu yextefu absarehum. Nêzîk e ku ev berq çavê wan derxê. Çavê wa ji wa bistênê. Kullema adaa lehum meşew fîhî. Çiqa ku ev berq ronayiyê li pêşiya wa dikin wê bimeşin lê we îza azlama aleyhim wextê ku ji wan re tarîtî îdî çêkir qamû îdî di rûdinin. Qamû îdî rûnin yanî îdî disekinin di cihê xwe de disekinin. Welew şa'allahu lezehebe bisem'ihim. Tişta ku evan munafiqa jî, tişta ku li hesabê wa tê ayetê Quranê wê qebûl bikin, tişta ku li hesabê wa newê wê red bikin, înkar bikin. Weke wî yê ku baran ewrê giran li ser de ya û berq divedê, wextê ku berq divedê pêşiya wî ronî dibê dimeşê. Gava berq xilas bû ma tarîtiyê de disekinê di cê xwe. Êdî munafiq wilo ne. Gava tu ayetên Allah Teala hedîsê Pêxember aleyhisselam tu ji wan re dibêjê de heke li hesabê wan hat wê qebûl kin. Heke li hesabê wan nehat wê red bikin ew ê înkar bikin. Rabbê alemê vê qebûl nake. Tê dibê munafiq çi ne? Dibê wextê ku dawa wa tê kirin bal Xwedê û Resûl va. Ji bo ku tu di nav wa de hukm bikê, Xwedê û Resûl di nava wa de hukm bikê, wextê ku dawa wa tê kirin, tu di mêzênê Ra'eytel munafiqîna yesuddûne anke sudûden, berê xwe ji te diguherênin. Gava tu dibê were Quranê bike hekem. Ê berê xwe ji te diguherênin. Ayetna ku dibêjin jî li gorî hesabê xwe dibêjin. Ayetên ku Allah Teala li ser heqîqetê Îslamê gotina ew tênin li ser qanûn û nîzamê xwe yê beşerî, li ser laîqliqê û demokrasî û komunîzmê û sosyalîzmiyê tênin. Welew şeallahu lezahebe bisem'ihim we absarihim Eger Xwedê Teala bixwaze ew ê guhê wa û çavê wa wê ji wa bistênê. Innallah ala kulli şeyin qedîr Muheqeq Allah Teala qeweta wî li ser her tiştî heye. Ya ji xwe guhê wa heqîqetê hes nake, çavê wa heqîqetê nabînê. Yanî manen guhê wa, çavê wa û qelbê wa biloqe bûye, mohr bûye. Manen çiwa? Lê zahir çavê wa heye, guhê wa heye. Ku Xwedê bixwaze ew ê bi rastî jî wê çav ji wa bistênê, guh ji wa bistênê ku yanî kor bibin û ker bibin yanî mêne bêguh û bêçav. Ku Xwedê bixwaze karê wê jî bike. Yanî qewet û taqeta Xwedê Teala bi vê jî heye. Wesf û nîşanê munafiqa Allah Teala bi vî şiklî ji me re gotin. Naxwe divê ku em munafiqa nas bikin. Yaw Allah Teala ji bo naskirina wa Allah Teala ji bo naskirina wa di vî sûretê Beqerê de ev têra me nîşan dane ma. Ayet ji me re nîşan gotin. Em karin rehet rehet em wa nas bikin. Êdî niha Rebbê Alemê ew ê bang li hemû mirova bike. Banga Allah Teala, gaziya Allah Teala li hemû mirovan. Dibe ya eyyuhen nas, gelî mirova, gelî însana, u'budû rabbekum, îbadet û taet ji Rabbê xwe re bikin. Ew Rabbê wê ellezî xeleqekum ku win xuliqandine wellezîne min qeblîkum û ê beriya we jî xuliqandine. Yanî Rabbê wê ku win xuliqandine win jî û ê beriya we jî xuliqandiye. Ha îbadet ji wî Rabbê xwe re bikin. Îbadet mana wê çi bû? Tişta ku Allah Teala gotî bike bike ya ku gotî neke neke. Îbadet mana wê ev a. Ne li mêj û rojî tenê ye. Îbadet tişta ku Allah Teala di vê kîtaba xwe de, di vê Quranê de gotî û bi hedîsên Pêxember aleyhîselatu weselamî ji me re gotî ku em vane hemûa bên necih a îbadet ev a. Di xwarin û vexwarinê de em îtaata Xwedê û Pêxember bikin. Di cil û bergê xwe de em îtaata Xwedê û Pêxember bikin. Ez ji te re bêjim di xewa xwe de xewa xwe li gorî Xwedê û Pêxember gotî em Xewa xwe bikin. Tîcareta xwe li gorî ku Xwedê û Pêxember gotî. Zewaca xwe li gorî ku Xwedê Teala û Pêxember gotî. Berdan bê li gorî ku Xwedê û Pêxember gotî. Ez mîras bê weke ku Allah Teala û Pêxember aleyhissalatu vesselam gotî. Herb bê, dostanî bê, nêyartî bê, çi bê, ger û gezmaq bê, divê ku weke ku Allah Teala gotî ji me re Divê ku em wilo bikin. A îbadet mana wê ev a. Îbadet ji wî Rabbê xwe re bikin ku win û ê beriya we jî xuliqandiye. Leallekum tetteqûn teqena muheqeq hûn bibin ji ehlê teqwayê, hûn teqwayiya Allah Teala bikin. Yanî teqwayî bi çi çêdibe? Tişta ku Rabbê me gotiye bike em bikin û tişta ku gotî neke Em nekin. Ellezî ew Xwedayê ku ceale lekum el arda fîraşen erd ji we re kiriya weke doşekekê, weke marşekê raxistiya, we semaa bînaen û ezman jî ji we re kiriye ban, avayî, we enzele mîne semaî maen û ji we re ji ezmana av şiyandiya. Ha ev ava ku em dibixwin ji ezmana şiyandiya. Feaxrece bî mîne semeratî û Xwedê Teala bi vê avê derxistiye ji fêkiya, texlît texlîtê fêkiya, rizqen lekum ji we re kiriye rizq. Naxwe wekî ku wî Allahî erd ji we re raxistiye, ezman ji we re kiriye ban û ji we re ji ezmana ji ewra av şiyandiya bi vê avê Fêkî fêkî texlîta derdixê ji we re kiriye rizqê we, êna xwe hûn jî fela tec'elû lillahî endaden ji Allah Teala re şirîka çênekin. Ji Allah Teala re şirîka çênekin. Yanî di îbadetkirinê de kesî nekine şirîkê Allah Teala. Di qanûnçêkirinê de kesî nekine şirîkê Allah Teala. Erê. Hûn di xaliqiyetê de, di xulqiyetê de hûn kesî nakine şirîkê Xwedê. Lewra bi heddê we zêde hûn nikarin. Kes nikare bê wela di çêkirina erd û asîmana de hineka ji me arî Allah kiriya. Di çêkirina vî tovî, vî geyayî, vê fêkî, vî taamî de hineka arî Allah Teala kiriye na. Lê belê di îlehtiyê de û di rebbîtiyê de yanî di hakimiyetê de, di qanûnçêkirinê de xwe yan hinek însanê weke xwe dikine şirîkê Xwedê. Êdî Allah Teala dibê Fela tec'alû lîllahî endaden we entum te'lemûn Digel ku hûn zanin jî tu şirîka ji Allah Teala re çênekin, hûn zanin ku şirîkê wî nînin. Lewra mulkê erd û asîmana ji wî re ya. Mulk ji kê re bê, heqê hakimiyetê jî ji wî re ya. Bê çawa tu hakimiyeta mala xwe, şirketa xwe, fabrîka xwe, heta a dewleta xwe tu hakimiyeta wê nadê tu ti kesî û digel ku ew jî însan ne weke te ne. Dewlet, serok û mezin û pêşîvanê dewletê qral in, padîşah in, sultan in bê kî ne. Însan ne weke te ne, ne wa tu xuliqandiya û ne wan av daye te, ne wa çav û guh û ziman û dest û ling dane te. Radibin qanûnna çêdikin li ser serê te. Qebûl nakin ku tu qanûna wan red bikê û li hember qanûna wan tu ez ê qanûn û nîzameke din çêkim. Lê însan radibin çi dikin? Di erda Xwedê Teala de heqê hakimiyetê ji Xwedê distênin û xwe dikine şirîkê Allah Teala. Wilo nekin. Neze tişta ku Xwedê gotiye neka, êdî yek bikê cezayê giran jê re heye. Çima dewlet însanekî weke te dibê filan tiştî neke gava tu bikê te ceza nake. Lê dibê ka ez ê emrê Xwedê binpê bikim, ez ê biperçiqînim û bila ceza ji min re nebê. Gelî mirova, we în kuntum fî reybin mimma nezelna ala ebdîna. Heger wine di şek û şubhê de bin ji vê kîtaba ku me nazilî ser ebdê xwe yî Muhammed kirî, Muhammed sallallahu aleyh we sellem, heger win şubha we heye win dibê ev kîtab ne ji cem Allah Teala hatiya, Muhammed ji ber xwe ve çêkiriya, yekî jê re însanekî weke wî jê re gotiya, heke şek û şubha we hebe ê temam. Fe'tû bî sûretin min mislihî, win jî sûretekî weke sûretê vê Quranê bênin. Sûretê herî kin sûretê Înna a'teynakel kewser. Sûretekî weke wî sûretî bêne. Û ne wim tenê wed'û şuhedâkum min dûnîllâhî. Û bakine wan îlahê xwe yî sixta was pêşîvan û serok û girregirrê xwe yê ku we heqê hakimiyetê û yonetimê û qanûnçêkirinê we daye wana bakine wan jî bila arî we bikin. Min dûnîllahî vanê ku ji xeyrî Allah we hûn ji wan re îbadet dikin û heqê hakimiyetê û yonetimê we daye wana. Bakine wa, bila ew jî we nearî we. Sûretekî weke sûretê vê Quranê bila çêkin. În kuntum sadiqîn, heke biran hûn di dawa xwe de rast in, hûn dibê ev kîtab ne ji cem Allah Teala ji Muhammed re hatiye, Muhammed ji ber xwe ve nivîsandiye, ê de hûn jî însan ne weke Muhammed in. Fesahet û belaxeta we jî heye. Êdî heke Muhammed bi tenê çêkiriye ê we ne herêke yeko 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 hûn hemû arî hevdû bikin. Heta bakine cina jî bila di ayeteke din ê de bê bakine cina jî arî hevdû bikin û kîtabeke weke vê kîtabê yan deh sûretê weke vê yan jî ayeteke weke vê ayetê de ka çêkin. Fe în lem tef'elû Heger ku hûn nekin vî tiştî, hûn kîtabeke weke vê kîtabê sûretekî weke sûretê vê Quranê hûn neyênin. Ji ber ku hûn e bêqewet û bêtaqet in, qeweta we pê nakeve û ji xwe we len tef'elû û ji xwe hûn nikarin bikin jî. Heger ku hûn nekin û ji xwe hûn nikarin bikin jî. Ê naxwe fetteqûn nare letî xwe biparêzin, xwe muhafaza bikin ji wî agirê we ku Wî agirê cehennemê ew ê ku weqûdûhen nase wel hîcaretu ku pêketina wê bi însana ya û bi kevira ya. Yanî şewata agirê cehennemê ne weke ya dinyayê bi kevir û kaxezka û pûş û qirşik û mirşika ya. Bi însana ya, bi însanê kafira û bi kevira ya. Ev agirê wilo uiddet lilkafirîn ku ji kafira re hatiye amadekirin û hatiye hazirkirin. Xwe ji wî agirî xwe biparêzin. Mana vê çi ye? Ya hûn ê vê kîtabê hûn ê qebûl bikin ku ji cem Allah Teala hatiye. Ya hûn ê vê anayasayê, vê qanûnê, vê nîzamê, vê sîstemê, hakimiyeta vê ya hûn ê qebûl bikin. Ya wextê ku hûn qebûl nakin, dena xwe berberiyê pê re bikin hûn jî kîtabeke weke vê sûretekî weke sûretê vê çêkin. Ê hûn nikarin. Ê piştî ku hûn nikarin û hûn nikarin jê re teslîm bibin, êna xwe xwe ji wî agirî xwe biparêzin. Ku ew agir ji kafiran re hatiye amadekirin. Ê parastina ji wî agirî ew ê çilo çêbibe? Got tu îman û baweriyê tu bi vê kîtabê bênê û tu ji hukmê wê, qanûn û nîzamê wê re û sîstema wê re, ji şerîeta wê re tu teslîm bibî. Serê xwe bitewênê îtaet bikî. Vê çawa dewletê dinyayê ew jî însan ne weke tena maddekê, qanûnekê, yasakê derdixin, li hesabê te bê ne li hesabê te bê tu îtîraz nakî û tu mecbûrî biya wa dikî. Di heyda ew jî însanekî weke te ye ha ew jî wê bimire. Ew jî weke te tî dibe birçî dibe. Ne wî tu xuliqandiya. Di heydê berberiyê pê re bike. Tu newêrê bi însanekî weke xwe re berberiyê bike lê tu radibê bi Rebbê alemê re bi qanûna wî re tu serî dirakê. Yaw dewletê dinyayê derzîkek, aşîkek, îlacek derxistina. Ew bi xwe li derziya xwe ne ewle ne. Ew textor û ew şirket û ew fabrîqa ku derxistiye li derziya xwe ne ewle ye. Ew bi xwe wê derziyê li xwe nade. Ji derziya xwe ne bawer e. Baweriya wî bi wê derziya wî nîna. Lê îro dewletê dinyayê mecbûr kirine li miletê xwe dibê divê ku tu li xwe dê. Divê ku tu li xwe nexê qistexane ji te re nîna. Tu li xwe nexê otopêz nîna, teyare nîna, metro, trên nînin, filan dever nîna heta markêtê li ber te digirê. De heydê mecbûrî te ev derzî te li xwe neda, divê ez li xwe nadim. Gava îslam dibêje ku te halo nekê ev tişt ji te re nîne tu îtîrazê dikê. Mesela Dibê filan tiştî neke, bêvan tiştî neke tu tu dibê ya mana xwe em çi bikin? Mesela îslam dibêje filan tiştî nekire, filan tiştî nefiroşe, di filan îşî de bişixule, di filan îşî de neşixule. Ho tu dibê mana xwe em çi bikin? Mana xwe em çi bikin? Ê daha vaye dewlet dibêje got vê derziyê li xwe nedê, ez nahêlim tu filan îşî bikê, dayî dê îtîrazê bike. Pîreka rût û tazî li gorî îslamê çênabê ku derkevê derva. Çênabê ku herê di nav zilama de îş û kar bikê. Got Îslam dibêje bila pîreka rût û tazî ji mala xwe dernekeve. Got derket jî dibê got xwe binuxmênê, xweşikatiyê xwe veşêrê, teberrucê nekê, xwe nexemilênê, xweşikatiya xwe dernexê derva. Ho îhtîrazê dike mana xwe em çi bikin? Ê dayî dê dewlet dibêje dibê got tu derziyê li xwe nedê nahên te herê marketê jî. Dayî dê îhtîrazê bikim. Tu li ber qanûna însanekî weke xwe tu nikarê bê çit Dengê te dernakeve lê ew Rebbê alemê ku tu xuliqandiya û gava tu tî dibê tu ava wî divexwê, tu taam û fêkiyê wî tu dixwê û divexwê, qanûnek çêkiriya dibê gelî pîreka ya Muhammed ji zilamê bawermenda re bêje bila çavê xwe bigirin nemêzênin, gava tu vê ayetê ji wa re dibêjê îhtîrazê dikin û sûretê Nûr ayeta sih û yekê jî got bê ya Muhammed ji pîrekê bawermenda re bêje bila çavê xwe bigirin û xweşikatiyê xwe veşêrin. Xweşkatiya xwe dernexine derve ji mêrê xwe wa pêva û di malê xwe de bisekinin, weke dewra cehaletê xwe nexemilên, nexweşik nekin û rût û tazî, nîvtazî dernekevine derva, îhtîrazê dikin bê mana xwe em çi bikin? Ê dayî dê îhtîrazê li dewletê jî bikin. Çima hûn nakin? Hûn karine bi Allah Teala ne hûn haşa. Li vê dinyayê ji bo ku xezeba Xwedê pêşin nayê, bi dest xwe re nayê wa hûn cesaret dikin. Lê îdi Allah Teala dibê xwe ji wî agirê cehenemê biparêzin ku ji kafira re hatiye amadekirin. Îdi ya tê îmanê bênê û ya cihê te ew agirê cehenemê ye. Îdi tercîhekê ji xwe re bikin. Ha. Belê gelî temaşevane gelî xwişk û birayên hêja sûretê Beqera Ayeta hîvdeha heta ayeta 24 jî bi vî şikilî Allah Teala kire nasîb elhemdullah li vê dirê em ê bi dawî bikin înşallah berdewama wê her car em ê ji xwe re înşallah her carê pelekî em ê dest pê bikin. Gelî temaşevan em ê di xêr xweşiyê de Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu ve axiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alemîn. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e ku hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.